Serokê Giştî yê vê partiya nû Birêz Reşît Akincî yan ku Serokê Partiya Demokrata Kurd niha ji Amedê mêvanê me ye. Em ê pirsên xwe di derbarê vê partiya nû de jê bikin. Dem baş birêz. Alo dem baş. Belê. Birêz Akincî ez dixwazim yekser ji navê partiya we dest pê bikim. Doh bala min kişand Navê partiya we bi kurdî di amblemê de şaş hatiye nivîsandin. Çima berî ku hûn ragihînin eşkere bikin we nîşanî zimanzanekî neda we rastiya wê nenivîsand? Belê, ez dixwazim vê bêjim, rast e di navê partiya me yan kurdî de şaşîtî heye. Di ü û î herfiya wê de şaşîtî heye. Bes ev şaşîtî ne ya me bûye. Yan ew kesên Partî Tuzuk û Çika me matbaa çêkiribû wî xelet nivîsandibû. Em dawiyê lê hayî bûn. Bes biraderek me yên çapameniyê ew risim kişandibû li gel xwe û wê parve kiribû. Yanî me bi xwe parve nekiribû. Wê bi xwe parve kiribû. Em ji bo wê xeletiyê jî loborîna xwe ji miletê Kurd hemiyan dixwazin. Belê birêz Akincî îcarê ez ê bême ser mesela partiya we. Bi qasî ku ez dizanim tu bi xwe Serokê Amedê yê pdk Tirkiyê bû, pdk T, ku serokatiya wê ji aliyê Mehmed Emîn Kardaş ve tê kirin. Di nava wê partiyê de weke pdk T Tu çalakiyên we bi rastî tune bûn. Take xebata we hevpeymaniya li gel HDP'ê ye. Niha hûn ê çi bikin piştî ku hûn ji wê partiyê cuda bûne? Belê rast e. Yanî di damezrandina Partî Demokratî Kurdistan de û hetan salek Berê jî min serokatiya Partî Demokratî Kurdistan ya Amedê dikir. Feqet serokên me yên giştî birêz Mehmet Emîn Kardaş di hilbijartinê de bi HDP'ê re îtifakek seçimê çêkirin. Em ne li dijî îtifakê bûn. Bes birêz serokê me yên giştî li rêveberiya xwe guhdar nekir. Yanî ew biryarê xwe bi serê xwe dan. Gava ku bi serê xwe ew biryarana dan, me jî hemû hevalan ji wê partiyên îstifa kir. Û îro jî me hemiyan biryar send ku piştî şeş heyv berê me serî li wezareta Tirkiyê da bi navê Partî Demokratî Kurdistan me partiyak dinê ava bikin. Belê. We çima navekî din hilnebijart birêz Akincî? Meselen we çima navekî din hilnebijart? Berê ji xwe xwediyê navên PDK'ê hene. Mesele PDK Bakur heye, 12 kongre, du konferans li dar xistine, şehîdên wan hene, demekê pêşmerge jî hebûn. Yanî niha kes dikare here akp, CHP yan HDP'yeke nû ava bike bibêje navê min jî weke navê vê partiya ku berê heye. Çima we navekî nû li xwe nekir? Yanî ez vê dibêjim, em ji xwe dibêjin li ser rêbaza Serokê Nemir Mela Mistefa Berzanî ne. Yanî li ser xeta netewî ne. Ew ê berê jî li ser wê xetê ne birêz. Ez vê dibêjim ji şêst û ji ji belê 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 rast e. Feqet wan ji şêst û ji 1965 de û heta îro li Bakurê Kurdistanê çi kirine? Bes li bangora xwe geriyane, li der û dor li dora xwe geriyane, çûne hatine dîsa hatine eynî rê. Yanî em vê dibêjin, em dibêjin Yanî hûn ê tiştê hûn ê hûn ê çalak bin, hûn ê aktîf bin mebesta te, hûn ê hûn ê ji wan gelekî aktîftir û çalaktir bin? Ez wer bawer im em ê ji wan gelek aktîftir û çalaketîtir bin. Yanî çunkî kadroyê me hemû keç û xortên ciwan in. Yanî me biryara xwe sendiye ev kadroyên me yên kesên di ser 35 salî re wê di nav kadroyê me tune bin. Hemû wê ciwan bin. Keç û xortê me wê hemû ciwan bin. Yanî di nav wan de yên bi serekî yanî bi emir ez im. Min jî ev biryar ji wan biraderê xwe daye. Min gotiye heta kongrakê şeş heyv û ya jî du sal a. Ez ê wê jî teslîmî we bikim. Yanî serokatiya partê jî ez ê teslîmî xortan, ciwanan bikim. Kî desteya damezrêner ya partiya we kî ne birêz? Ji çend kesan pêk tê? Em ê vê bi 33 kesa pêk tê. Di çardê meha berfbaranê de yanî çardê meha dozda de em ê vê hemû lîsta xwe bi çapameniyê ve parve bikin ji xwe. Belê, di hûn dizanin li ser nav dîsa ez ê bibêjim, mesela sala 1975 an li vir jî li Başûr jî PDK'yeke din hate avakirin ji aliyê Haşim Akreyî ve, Aqrawî ve, belkî we bihîstibe. Wê demê her kesî ew kes bi xiyanetê tometbar kir. Hûn jî ji vê tometê natirsin gelo? Mesela ji niha ve gelek kes dibêjin ev partî partiya dewletê ye. Çima navekî wiha yekser bi pey we ket? Ev dibêjin ji xwe. Yanî çend roj e di çapameniyê de gava ku me eşkere kiriye hinek dibêjin ev kes Serokê Şaredariya Agrî Sawcî Sayan digot li ser xetik mîllî partiyakê ava bibe ji siyasetmedarê Kurd û wê Îtifaka Cumhuriyê yanî destek bike. Em son dixwin bi Qur'ana pîroz. Tu ilgî û eleqa me bi vî tiştî nîne. Bes li ser yanî bîn û baweriya bi rastî û li ser xetik netewî ji bo em li Bakurê Kurdistanê siyaseta xwe bikin û ciwanê xwe, keç û xortê xwe bi vê partiyê bi wan bidin qebûlkirin em derketine rê û înşellah em ê serkeftî bin. Belê, ji bo çi birêz Akincî hûn neçûn li gel wan PDK'ê ku hene, we îtîfaqek nekir, hûn li hev nehatin, ev hêza ku tu dibê genc in we çima nebire nav wan PDK'ên ku hene, hûn wan çalak bikin, aktîv bikin, ji ber ku bi rastî pirsgirêka Bakurê Kurdistan ne ew e ku partî kêm in, zêdebûna partiya û neçalakbûna partiya ye pirsgirêk. Xwişka Delal, gava ku hûn binerin ji 2014 de gava ku me Partî Demokratî Kurdistana Tirkiye damezrandiye, hûn kanin bişopînin di navçeya Amedê de çend çiqas xort li dora min bûn û di hemû bîranînan de, di roja alê de, di bîranîna Şex Seîd de, di hemû çalakiyan de hûn kanin bibînin. Bes ew kesên serokatiya me yan partiyên dikirin berjewendiyên xwe yên aborî xistin pêşiya berjewendiyê xwe yên siyasî. Yanî ev tişt rast e. Ez di 2014 de ev partî hate damezrandin min di wê de kar dikir. Ez çima equs mesref û equs tiştekî dinê bikim û herim partiyak dinê ava bikim. Mesrefa we ji ku derê tê birêz Akincî? Gelek kes dibêjin madem navê wê PDK ye, wê demê Başûrê Kurdistan li pişta wa ye. Hûn ji PDK Başûr ji vir tu alîkariyê werdigirin yan jî we soz soz dane we ku wê alîkariya we bikin? Em Em tu alîkariyê ji PDK Başûr nagrin û tu telebik me ya usa jî tune ye. Bes em hemû çend kesên hevalên dilsoz hene vê mesrefê em ji bêrîka xwe dikin û tu telebik me yan wer ji Başûrê Kurdistanê çê nebîye û wê çê jî nebe. Navê we bi awayekî fermî li cem Wezareta Hundir ya Tirkiyê hatiye qebûlkirin weke partî? Navê me bi vî awayî ewilî qebûl nekirin. Bes gotin Covid heye, lazim e hûn wexta serlêdanê hûn bi mailê ji me re rêkin. Me bi mailê ji wan re rê kir, du heyv paşê gotin maila we negihaştiye me. Ez du heyv paşê çûm Ankerê îja bi notêrê min mail bo wan rê kir. Ez du heyvê dinê jî sekinîm, gotin ewraqê we yanî belgê we gihaştine partiyên siyasî yanî di vê de parbîse ye, siyasî partiler kurumu, gotin gihaştiye wê feqet bi navê Kurd hatiye avakirin, me dosya we şandiye Yargıtay Başsavcısiyê ew ê bo we dawê vekin. Me got ew Azad in yanî ew kanin bo me dawê vekin feqet navê me Partî Demokratî Kurd e yanî ew dawê jî vekin ew azad in yanî yanî îhtimala dawê bo me vekin heye. Belê, gelekî spas birêz Reşît Akincî, Serokê Giştî yê Partiya Demokrata Kurd ji Amedê mêvanê me bû.